Li çaksaziya sinêlan û jinan li Dihukê qutabî û xîndkar bi şêweyekê asayî prosesa xandinê birêve dibin. Di xandingehekê de mîna her xandingeheka dî, bêyî ku ciyawaziyek hebî di sîstemê xandinê û çawaniya serederîkirinê de di aliyê perwerdê de. Ez nûke wek sinêlek çaksaziyê qutabxanê dixwînim û ez li astê pêncê anku sefa nehê mutewesitê û berdewam îno. Qutabxana me jî ne ku qutabxane bes çaksaziyê ye ji derve jî em şên berdewamiyê bideyne xwendina xwe. Ez wek talebek ez li vê qutabxanê dixwînim li astê pêncê li pola nehê dibêjinê sê mutewesitê. Bi rastî gelek baş ev qutabxane li vê çaksaziyê vekirî. Em dişên berdewamiyê deyne vê xwendinê. Xwendingeha Reza ya Bineretiya Ples li çaksaziya Sinêlan û jinan li Dihukê pênc astên xwendinê hene ku sîh qutabî û xîndkar lê dixînin. Rêveberê vê xwendingehê jî dibêje, di çarçovê rênmayên Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihukê Hevkarî di navbera wan û xwendingehên din de heye ji bo ku çi qutabî û xîndkar bê behr nebin ji xwendinê. Wextê ezmûn dest pê dikin telebên me berev kêmiyê tên. Bo çi? Çimku ew telebo qutabxaneyo temam kirî an qutabxane lê neçûye li def me dewam kirî piştî hingî dê bi me re xweyînin qubûla em bêjînê. Dê ji qutabxana xwe hînî tine ew qutabxana bi me lê hatî cihek û dê zivrî te qutabxana xwe û dê dewamê curek û dî û dî ezmûnê xwe ket û ew sal lê naçîtin. Ji bo perwerdekirina her mirovekê xwendin pêwîst e. Li çaksaziya Sinêle û jinan li Dihukê jî kesên ku girtî di nava evê çaksaziyê de bêbehr nekirin ji xwendinê. Lê di nava avahiyekê de ku weke pêwîst jî prosesa perwerdê birêve naçîtin. Lewma ji bo perwerdeyeka baş jî Daxwaz dihête kirin avahiyekî nû bû bihête dabînkirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.